Ji bo ronayexistineke bêhtir li ser civîna Emîndariya Giştî ya ENKS berê xwe didime cem birêz Ebdulbarî Xelef endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê. Mamoste Ebdulbarî dembaş xalên herî sereke yên civînê çende mamoste Silêman wisa amaje pê kir lê bi hûrgulî hûn bêhtir li ser kîjan mijarê rawestandê civîna xwe ya îro de ya Emîndariya Giştî. Û êvara te û hemû karmendê arkê bi xêr be û êvara hemû temaşavan bi xêr be. Bi rastî îro civata deng xweş tê mamoste, deng xweş tê ne? Niha baş e mamoste Ebdulbarî kerem ke. Baş tê. Berê kerem ke berdewam be. Îro îro civata menê emîndariya giştî bû. Seroketiya Encûmenê me re bû. Bi rastî me sê mijarê seroke, sê mijar, sê xalê sereke me gotûbêj kirin. Mijara ewil diyaloga kurdî, kurdî bêkanêgiya yê ku derê û wê çawa bi dawî bê. Baş e mamoste Ebdulbarî, mijara yekê, mijara yekê danûstandin bû. Nerîna Emîndariya Giştî derbarê pêşveçûna danûstandina çi bû? Bi rastî danûstandin gelekî baş e lê nerîna me em dixwazin ku zû pêk bê ji ber em naxwazin ku wext gelekî dirêj bike lê wek ku seroketiyê ji me re şirove kir ew giyanê ew giyan xebatên baş ew bi hev re baş pêk çûne. Lê bes em jî şeraketek heqîqî û adil dixwazin û em dixwazin ku vê neqlê rêkeftina me bi esasî bê ne wek rêkeftinê bê ku hatin ber avêtî bûn. Ji bo vê yekê jî hevalê me nî seroketiyê gelekî bi ku dibêje guhdar in û hemû tişt bi her serî. Belê baş e. Mijara duê hatiye gotûbêjkirin. Weya mamoste? Mijara duê mamoste. Mijara didwa nerîna siyasî û ev kiryarê ku hevalê me li Îtîlafê de pêk tînin û bi taybet serekê Îtîlafê Nesr Heîrî û dûrxistina dûrxistina nûnerê me di Heyetê Tefawud de bi rastî em gelekî li ser sekinî û me em gelekî mexabin ku çawa ev hevalê me bi eqliya şofînî, erûbî difikirin û me li wan destê xwe dayî hev ku em Sûriya pêşverû, Sûriya demokratî ava bikin û ewana hînakê bi eqliya şofînî difikirin. Em em biryarê me wek Encûman Cîcil me ne, biryarê me xidmeta qediya Kurdî ye. Teb'an me ew tişt red kir. Û me xwest komîta me a danûstandine ji derve ku dengê me bigihîne dewletê din jî û bigihîne îtîlafê jî ku ji van kiryarê xwe û biryarê xwe nîşan ji me derin ji ber ku mesleha me temama mesleha miletê Sûrî tê de ye ku opozîsyon li ser hev be û em karekî hevbeş bi hev re bikin ku em karibin vê rejîmê biguherin ne ku em şerê hev bikin. Mamoste Ebdulbarî, mijara sê jê ger te bi kurtî li ser bisekine ji ber dengê te ne bi zerarî digihe. Bi kurtî mijara sê çi bû? Welleh deng mijara siya ew ser damezrandina aniya aştiyê û azadiyê bû. Me pirs ji seroketiyê kir kanê çi gav hatine avêtin Bi rastî gavin baş hatine avêtin lê ev nexweşiya korona nahêle ku civatê fire çêbibin lê bes hevalê min yê di komîta tehzîrî de berdewam in bi hev re em dixwazin qiyadat hevbeş bi hev re çêbikin û ev aniya hanê bibe sîwanek ji hemû pêkhatiyê mentiqê re ku bikaribin Weke bêjin nerînek hevbeş xizmeta herêma me Hemîdê pêk bê. Baş e, gelek spas ji bo birêz Ebdulbarî Xelef endamê Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku li gel me bûyî gelek spas.